Kolîja Endazyarî li Zankoa Duhok nehemîn roja endazyarî saz kir. Di vî şêwe vîstevalê de projeyên xwendkarên kolîja endazyarî bo beşên telarsazî û şaristanî û jêderên avê û kareba û kompûter û mîkanîk û rêpîvan hatine nimayîşkirin. Mamosteyekî zankoyê jî dibêjît, ev kare delîve ye ji bo xwendkarên dûmahiyê ku hizrên xwe bi praktîkî bikar bînin. Bi rastî ev nerîteke salane ye ku tête ku tête gêran li kolîja endazyarî ku destpêka wê dest pê kiriye ji sala 2014 û heta niho ya berdewam e ku ev e em ê li geranehê û li sala 2022 ê. Manayê berî hingî heşt sala me ev e hatiye geran. Ve hejî gotinê ye hejî gotinê ye ku bêjîn ev e delîveka salane ye bo qutabiyên qonaxa der qonaxa dûmahiyê yên beşên şaristanî û jêderên avê û beşê telarsazî û beşê kareba û kompûter û beşê mîkanîk û beşê rêpîvan. Ve ev ev çalakiye derfeteke da qutabî hizrên dîzaynê bêxine di biwarê praktîkî de. Herwesa xwendkarên vê kulî jî dene diyarkirin ku di van cure çalakiyan de şiyanên xwendkaran diyar dibin ku piştî derçûnê delîvên karî yên pitir ji bo wan peyda bibin. Zor zor giring e. Dê bo me bîte wek teşcî ku em hişta bixînîn û yanî dahênanê wasa bo paşerojê. Girîngiya we ew e meselen dê bînî xelkekî xaricî têtin nezrekê li ser va meşruat bînîtin û dişên pitir abilityê teleba zanin meselen çê dibîtin pitir derfetê çûlî çûlê yekî gelekê baş bîtin dê pitir derfetê çûlî yanî ev çûlê xaricî pitir yê teleba jî fikrê to bêhne wergirtin dibînî teleba fikrê gelekê bi quwetê teyn bes ba yanî ji derve nahêne tatbîq kirin. Rastî ev festivala gelek giringî bi projeyê telebat did û şiyanê teleba zêde dikin bo ku bişêt projekê can biket û teqdîm. Dê te zanîn ku Zankoa du Kolîja Endazyarî bo mayê neh salan li dûv êk van cure projeyên xwînkarên gişt beşên endazyarî pêşan dide. Metin Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.